Şitilgeh yek ji awayên herî girîng ên ji bo pêşketina qada çandiniyê ne. Şitilgeh ji bo pêşxistina xebatên çandiniyê her tim kar dike û malên parastî ji bo cureyên çandiniyê çêdike. Bi armanca zêdekirina keskahiya li bajar di şeşî Adara 2022 duyan de bi boneya heştî Adarê Rêveberiya Giştî ya Çandinî û Sawaldariyê, Rêveberiya Daristan û Parêzgehan şitilgehek bi navê Şehîd Hevrîn Xelef vekirin. Di şitilgehê de gelek cureyên şitilên ku têne firotin hene. Rêveberê Beşa Daristan û Parêzgehan a Kantona Cezîrê Luqman Bedir behsa girîngiya şitilgeh û ziraviyên wê dike. Ji xwe hedefê me ji va şitilgeha em dara lê çê bikin û em şiklekî remzî jî em karibin bidina welatiya. Ji xwe em karê ku em dikin em dixwazin bajarê me va dara bêhtir xweş bin em em bêjin merkezkî tewî ji wî xatirê bêhtir entacê darê fêkî li bajarê me çê bibin. Darê hîracata hewldorêriyê me çê bibin. Hedefê me herî reîsî em em vî cewê henakê cem xwe guhertinekî herî mezin li bajarê xwe çêkin. Luqman Bedir da zanîn ku armanca wan ji avakirina şitilgehan parastina jîngeh û hawirdorê ye. Rastî di vir de em bêjin em em guhertineke herî mezin hundirê menaxê Bajarê xwe de çêkin em bêjin ji 2011 berî wê nakê bajarê me çawa em bêjin ziwayîke herî mezin hundirê bajarê me de hebû em bêjin ji 2016 me jî dest pê kir weke rêveberiyê rêveberiya xwese me li vir de em çawa kar bikin em em dibînin çawa di hundirê parêzgehê me de hundirê bajarê me de keskayê di hundirê bajar de hino hino zêde dibe em hêvî ne bêhtir jî Da em bêjin seqaft tejîr hundirê bajarê me de hê bêhtir zêde bibe. Rêveberiya Daristan û Parêzgehan a Kantona Cezîrê ji bo pêvajoya pirbûn, lênerî û hilbirîna şitlan, rûbarek ji zeviyên çandiniyê veqetandiye. Di şitilgehan de ji bo parastina jîngehê, cureyên cuda yên keskahî û golan tên çandin.